Bismillahirrahmanirrahim Temaşevanên hêja di vê beşê de ji em ê behsa şertên di beriya nimêjê de ser şertên siheta nimêjê û ruknên di nava nimêjê de bikin ku bê van şert û ruknana nimêja merve qebûl nabe. Belê şertên di beriya nimêjê de şertên siheta nimêjê pênc heb in. Yek jê teharet e, gere meriv bi destmêj be an jî meriv teyemum girtibe. Eger îmkana avê hebe meriv bi avê destmêja xwe digire, cenabet be jî meriv xwe dişo û ku îmkana avê tune be, av tune be ya jî îmkana meriv avê bi kar bîne were tune be, meriv mecbûr teyemum dike, dîsa nimêja xwe dike. Yanî av tunebûn jî nabe manekî ji meriv re ku meriv terka nimêjê bike. Ne lê yek jî taharet e. Meriv destmêj nimêj dike. Yê dudiya ketina wextê nimêjê ye. Dema nimêj jî were meriv nimêj dike. Hê dem natibe meriv orta nîvro esrê nimêja sibê bike nabe. Mesela meriv orta mexreb û îşayê jî nimêja sibê bike ya nimêja nîvroyê bike nabe. Yanî her nimêjekî wextê wî heye. Me di beşa beriya vê de gotibû. Her nimêjekî di wextê xwe de dibe. Wext şertek jî ji pênc şertê siheta nimêjî ye. Yê sisiya setrê ewret e. Mêr jin dema nimêj dikin gere ewretê xwe veşêrin. Ewret kê der e? Ew cihê ku di civakê de dîtina wan tiştana tiştekî ne maqûl e. Mirweta meriva pê dişkê bi gorî dînê îslamê jî heram e. Ew dera nan e. Mesela ji mêr re navbera çok û navikê, çok û navik jî tê de gerek veşartî bin meriv wisa nimêj bike. Jina re jî dest û ser çav û ling ne tê de wekî dinê bedena xwe gerek bigire wisa nimêj bike. Ewretê meriva gerek girtî be. Belê şertê çara jî îstiqbalê qîble dibên jê re meriv berê xwe balê qîble de bike. Wisa nimêj bike meriv. Hema rastgele berê xwe ku de bikî nimêj bikî nabe. Ew jî ku îmkan hebe meriv bizame qîble li kîjan aliyê bi pusula hene na an jî bi rojê bi hewayê meriv wisa bizam an jî hinê ser kevira yanî îmkana ku meriv bizam qîble kîjan alî daye meriv berê xwe qîblê da kir nimêj ku ku îmkan tune be meriv gorî îctihada xwe berê xwe ku da bikî nimêj bikî di şertê pênca jî me got tehareta mekanê ye ew ciyê meriv li ser nimêj dike ger ew der ji tehar be yanî tu bi dest mêjî ewretê xwe te girtiyê wextê nimêjê ketiyê qîble jî te dîtî berê xwe pê da kirî hema ew ciyê tu ser nimêj dikî secade te ew erdê tu ser nimêj dikî necis bi nabe ger ew dera jî çi be tahir be. Belê. Evana şertên siheta nimêjê ne yanî di beriya nimêjê de gerek ev pênc şertana werin cî. Îja ruknên di hundirê nimêjê de ew jî 13 hev in me got ew 13 hevana jî di hundirê nimêjê de mutleqa gerek meriv pêk bîn werê. Çî yek jî niyet e. Meriv dê ez bi niyet im berê berê min bi qîblê de ye mesela ez bi niyet im dikim çar rekat nimêja nîvro ji bo Xwedê Allahu Ekber. Eva bi kurtî niyetekî yanî tu çi dikî kîjan nimêjî dikî tu yê niyeta wê nimêjî bînî were bi niyeta nimêjî tu yê rabî tekbîr bînî destê xwe tevxî yanî xwe xwar û rast kî zikir bikî bi niyeta nimêjî nebe meriv ma ji xwe re qeydî merivekî nimêj ke xwe xwar û rast ke nimêj nabe niyet şert e niyet dînê îslamê de di her tiştî de şert e belê niyet niyet jî me ji we re îzah kir yê dudiya Eger îmkanê wî hebe, uzrekî wî nexweşî tune be, gerek li piya nimêj bike. Rûniştandî, vezelandî, dirêjkirî wisa nimêj nabe. Bo kê? Bo me got îmkanê wî hebe. Bo me got bo kê? Bo îmkanê wî hebe. Îmkan, wextê îmkan tune be, nexweş be, seqet be, nav ciya de be ya nikare rabe piya, ji bo nexweşa mezeretê ye, çawa dikare wisa nimêj dike. Bo wî bi kurtî tabîr ev ya ye. Şertê sisiyan, Tekbîra tehrîmê yanî tekbîra yekem meriv wextê niyeta xwe tînê tê û divê Allahu Ekber. Ew Allahu Ekbera pêşî ev jî ferzekî ji ferzên nimêjê yanî ruknek ji ruknê nimêjê lewra bi wê tekbîrê meriv êdî dikeve hundirê nimêjê nimêj dest pê dike. Sisê yê çara xwendina Fathê ye. Di nimêjê de Fathe xwendin ruknekî ji ruknê nimêjê ye. Kesên Fathe nexwîne nimêja wî qebûl nabe. Hedîseyek Pêxember aleyh selam heye, Buxarî û Muslîm rîwayet dike, dibêje La selate lîmen lem yeqre bi fatîhatil kîtab. Kesê Fathe nexwîne nimêja wî qebûl nabe. Ê mêrik teze bûye Misliman û nizane Fatheyê bixwîne ka ew meriva çawa bike, ew jî çi dizane wî dixwîne. Ew tiştek din e. Em. Van şertê dibêjin ji bo Mislimanên yanî normal Mislimanên di dew di dijîn hayê wan ji Îslamê heye pêşda Îslamê sa kirine îmkanê wan ê ku biçin camiyan biçin cem mela fêrî ruknê nimêjê û fatihe û tehiyat û duayê din na bibin ew îmkanê wan hene ev ji bo wan e ê îmkan tune tiştek din ê. Berê me got li piya be li piya fatiha xwe bixwîne ruknê ê pênca jî ji wî 13 ruknê di navbera li mêjê de rukû e rukû ew e meriv xwe xwar dike pişta xwe dûz dike destê xwe di ser çokê xwe ew çûyîna rukûê ew jî ruknek ji ruknê nimêjê heta sekinandina di hundirê rukûê de jî yanî di rukûê de meriv bisekine ew jî mezhebê şafî de ew jî ferz e yanî bi saniyekî jî gere tu bisekinî. Paşê jî ji rukûê meriv radibe ser xwe î'tidal şertê şeşa ew jî ferzekî ji ferzê nimêjiyê tu ji rukûê radibî xwe tîk dikî disekinî. Ew di gelekî ciya de pir xerab vêya bi kar tîn. Tenê hema xwe wa xwar dikin û xwe serê xwe rast dikin pişta xwe yê rast nakin. Nimêj wisa nabe. Tadîlê erkan şert e temamê mezheba de. Ji wî canan hinekî melele ra bi henek digotin qedî mirîşka qû top bike ma serê xwe xwar kir rast ke wisa nabe. Tu huzûra Xwedê de ye tu nimêj dikî gere tu dîqata şertê nimêjê jî bikî. Belê. Ê hefta du cara secde. Du cara meriv biçin secdê. Secde jî meriv serê serê xwe datîne erdê yanî eniya meriva û pozê meriva bi hevdu re li ser erdê be tabî ku mezeret tune be. Du car çûyîna secdê ew jî çi ye? Ew jî ruknekî ji ruknê nimêjê ye. Ruknê hefta bû me got. Ruknê heşta jî rûniştandina di navbera her du secda de. Carek tu çî secdê tu rûtinê yan tam gere tu rûnê paşê herê secda du diya hema wara serê xwe deyne erdê secdê carin serê xwe bilind ki carin serê xwe deyne nabe. Orta her du secda de rûniştandin ew jî ferz e. Eva bû çend bû heşt hev yê niha tehiyata dawîn rûniştandina tehiyata dawîn da ew jî ruknek ji ruknê nimêjê ye. Yê deha rûniştina dawîn da xwetina xwendina tehiyatê Ettehiyatu el mubarekatu es selewatu et teyibatu lillahi esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah bi gor Şafii ev ya xwendina viya jî ferz e. Gerek bixwîne nexwîne nimêja wî qebûl nabe. Belê. Ê yanzda di piştî tehiyatê de jî Allahümme selli Allahümme barik bixwîne ew jî ferzek ji ferzê nimêjê Allahümme selli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema selleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid evê duaya hanê ji gerekî bixwîne. Ev jî ruknek ji ruknê nimêjê ye. Ruknê danzda selava ewil e. Dawiya nimêjê de meriv ser milê rastê difetî dibe Selamu aleykum ve rahmetullah û ser milê çepê dizvire dibe Selamu aleykum ve rahmetullah. Evana jî ruknê nimêjê ne gerek pêk were. Rukna danzda bû. Ruknê sêzda jî tertîb e. Tertîb çawa? Pêşî niyet, dû ra Allahu Ekber, dû ra xwendina Fatihê. Fatiha hûn dizanin. Bismillahirrahmanirrahim jî ayetek ji Fatihê bi gor mezhebê Şafiî. Bi çaye ji we re bi ecele Fatiha jî bixwînim dema me kurt ma. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyake na'budu ve iyyake nesta'in İhdines sıratel müstakim Sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin Fatiha viyayê evî dixwînî dûra rukû dûra ji rukûê radibî dûra çî secdê rûtinê cardin çî secdê rekatek te wiha diqedi di vê tertîba hanê de gerek tu nimêja xwe bikî. Bi vî awayê hanê meriv wextê nimêj kir eva meriv ji ferziyeta nimêjiya wê demê xelas dibi wezîfa xwe pêk tîntî deynê xwedayê xwe didê. Belê di beşên pêşeme de jî înşallah min behsa sunnetê nimêjê û nimêjên sunnet û mekruhatê wan û tiştê din nabikin. Niha bimînin di xêr û xweşiyê de heta beşek din bi xatirê we.